Dema we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî êrişên dawî li ser deverê. Temaşevanê me ji xwe her kes dizane êrişên ku li ser deverê hatin bi taybet saziyên xizmeta ku civakê dike hatin hedefgirtin. Mîna nexweşxane, cihên elektrîkê, gaz, petrol û her wekî din. Me jî dixwest em nas bikin ka wê çi astengî û zehmetiyan ji xelkê deverê re peyda bikin temaşevanê me. Lewma jî em li bajarê Amûdê ne. Em ê nerînên xelkê di derbarî vê yekê de bigirin temaşevanên me ka ew ji bo va êrîşan çi dibêjin, bandoreke çawa li karê wan, li jiyana wan hatiye, astengî û zehmetiyên ku bar derketine çi ne. Em ê hewl bidin temaşevanê me em rewşenbîrên deverê jî bibînin ka ew helwestên wan çi ne, gereke roleke çawa di dema heyî de bilîzin temaşevanên me. Kerem kin em dest bi gera xwe li bajarê Amûdê bikin. Merheba ji te re. Ahlen ser çavê Tu çawa ye apo? Sax bi Rabbî. Ka em te nas bikin û tu ji kû de yî? Ez ji Tilhebeşê me. Tu ji Tilhebeşê yî? Tu tu îro da ketiyî bajarê Amûdê. Tu hûn çi karî dikin di jiyana xwe de? Jiyana xwe de heywan li cem me ne, pez cem me heye. Baş e, çawa yî? Karê we baş derbas dibe? Walla baş e, bes vê vê van êrîşa tehde heya li pezê me jî kirî. Heya niha walla heywan buha bûn bi van vê çîkê pez jî erzan bûye, heywan jî erzan bûne. Jixwe mijarê me jî ya mewdûê me a pêdelal ji bo van êrîşa ye. Yanî te dî ev êrîşên dawî li ser milet bûn, li ser saziyê xizmetê bûn. Ji bo van êrîşan tu çi dibêjî? Ê ma ez ê çi bêjim ma wela tehde li me kirî li me milet gişî kirî. Ne li min tenê li milet gişî kirî van êrîşan. Çi tehdayî li milet hat ji ber ra êrîşan çi tehdawî li te Hema tu bê çi tehdayê li me hatî birê min. Hema tu bê çi tehdayê li me hatî. Ma tu heqê kesî li me tune yî û me tehde li kesî nekirî qel tehdê li me dikir ma bê çawa Xwedê ji wan re nehêlin wa. Îro ro em li ser erdê xwe ne û axa xwe ne û malê xwe ne lê ew êrîşê xwe tînin ser me dibê hûn xeter in li ser me. Xeter li ser wan ma em tu ketin nav erdê wan de em li nav axa xwe ne çi heqê wan li me yî sebeb çi yanî sebeba yê çi tehdê li me bikin li me aîle li me aîle em ser axa me hicûmî kesî nekirî em neketin nav erdê xelkê em ser axa xwe ne hicûmî me dikin sebeb çi yî ka bêj bê sebeb çi yanî aîle van dewletê mezin re yanî gerek nexê bixeyidin seba vî hawî. Ji xwe ew bêdeng in yanî Dibînin milet tên kuştin, sazî xera dibin, Milet tên kuştin, şe'b çûye helakê. Fi'len tehde. Gerek em xelkê deverê ji bo ku em vê axa xwe û mala xwe û rêveberiya xwe biparêzin, gerek em li hemberî vê çi bikin apê Delal? Ê xalo walla ez jî nema zanim bê em ê çi bikin. Hema Xwedê ji wan re nehêlin me aîlin û hew. Xwedê ji wan. Gerek di vî wextî de em destek bin, em pişta hev bernedin. Ê înşella em ê destek bin pişta hev bernadin û înşella Xwedê heqê me nehêlin û înşella em ê bi ser kevin. Ruxmê va kêmaniya jî meselen ana sibe meselen mazot tune be yan jî gaz tune be gerek li himber wê jî milet xwe îdare bike. Ma ana ma li cihê kareba xist çi şixulî cihê kareba ne şam ana bê karebe yî. Îro çend ro em bê em bê kareba didin me kareba jî zeîf e kareba tune yî çi heqê li vî miletî yî. Li me aîlin Xwedê ji wan re nehêle li me aîlin. Em nav axa xwe de çi heqê wan lê yî hicûmî me bikin û me bikujin sebeb çi yî li me aîlin wey. Saeta te xweş. Sax bi Rabbî. Mala te ava. Sax bi Xwedê we bihêle hûn sax. Merheba ji te re. Merheba ser çavê. Tu çawa ya pê delal? Canê te sax be. Em ê karibin te nas bikin? Ser çav Mehmûd Ebdulhemîd Ebû Hesen Tawus. Baş e. Apê Mehmûd tu ji xelkê bajarê Amûdê yî? Ê kevin. Baş e. Tu ji destpêkê de li Amûdê yî? Ez zû de. Baş e. Ez zû li te Amûdê me. Ez li Amûdê xuliqî me. Tu ti carî ji Amûdê derneketiyî? Ez der çûm derketim walla. Derketim Şamê, Şam gundirê. Sûrî de yî? Sûrî de e. Baş e. Hezkirina te ji Amûdê re çi qeysî heye Apê Mehmûd? Walla xalo me re rastî bêjî. Bajarê me bi esas Helebê ye. Ana Helebê ez çiya werqe nakirim. Ew û keçê wî. Amûdê malê min e, welatê min e. Baş. Îro ro êrîş tên li ser Amûdê, li ser Qamişlê, li ser Hesekê, li ser Mentîqê. Ji bo van êrîşan helwesta te li hember wê çi ye, nerîna te li hember wê çi ye? Wallah nerîna min ne emelê însana ye. Ne emelê însana ye. Ne emelê emelê cebana ye. Ne emelê, ne emelê însana ye. Nikare, nikare. Ev ne Yani evaya ne helik ve ya. Ne helik ve. Yanî Apê Mehmûd çima dewleta Tirk va êrîşa li ser xelkê me û bi taybet binesaziya me dike hedef? Yanî tiştê ku xizmeta milet dikin. Yanî cê gazê yî, cê petrolê yî, cê kehrebê yî. Çima vî karî dike? Ekîd muxetatek îstîmarî ye. Ekîd muxetatek îstîmarî ye. Ekîd. Muxetatek îstîmarî ekîd yanî mecal tune ye. Yanî ehdafê wê ku vir îstîmar bikin, dagir bikin. Li hember wê mero çawa kar xwedî li vê axa xwe û bajarê xwe derkeve? Walla bi yekîtiyê. Bi yekîtiyê. Bi yekîtiyê bi yekîtiyê. Xêr bi yekîtiyê zehmet. Baş e. Ez tişkî dij te bipirsim. Kesê ku va êrîşa li ser me dike ji xwe dewleta Tirk e. Li aliyekî din bi van êrîşan re te dî bûyerên Xeza û Felestîn derketin. Rayedarên Tirk derketin, serokê Tirkî derket got ev karê ku li Felestînê tê kirin karekî ne însanî ye, sûcê şer e, xelk bê av e, bê gaz e, bê kehrebe ye û li aliyekî din tu dibînî me bê av û bê gaz û bê kehrebe. Yanî ev duwecihî yan dualiya vê gotinê dixwaze çi nîşan bide? A Felestîn wilo ye. A em jî wek Felestîn. Em jî wek Felestîn me. A Felestîn wilo mezbût sedî sed. A me jî wilo yî. Yani êrîşa Felestîn jî guneyî û tehdeyî Xwedê negotî. Êrîşa me jî Xwedê negotî. Tên kir çawa? Mebesta min û Tirkiyeyê dibêje tiştê ku dibi li wir sûcê şer e û ew sûcê şer li dijî me pêk tîne. Ew ê salê xwe dibêje. Salê xwe dibêje ew e. Ne jî ne jî salê xwe dibêje. Hemû tiştî salê xwe dibêje. Baş e. Apê Mehmûd ji ber van êrîşan milet ketî kêmaniyê de zehmetî di jiyana yê de çêbûye? Wallah xalo kêmanî heyî negitinî. Wallah kêmanî heyî. Bes sebaba yê muteededî yanî. Êrîşê. Dorpêç in. Û kêmaniyê û mazotê û û hemû tiştê. Bes yanî êrîş sebaba yê heyî yanî. Erebê dixin qelaqê. E rast. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Gelek xêr ser çava xalo. Ya helo sehla. Merheba ji te re. Merheba ser çava bavê hejar ji bajarê Amûdê warê. Ser çava bavê hejar. Bavê hejar tu çi karî dike bînim tu li ber ê dikanê yî? Wala karê bêkara ez dikim qisûrê efû bi karê bêkara yê em dendik û fisteqin û çîkin ê mîşin. Baş e karê te pîroz e. Pîroz e emrê te. Sax be. Sax be. Bavê hejar em ê nerîna te li ser van êrîşên li ser me tên kirin. Te dît vê dema dawiyê de gelek êrîş li ser devera me pêk hatin. Helbet hûn jî li vir bûn we didît yanî. Saziyên me yê xizmetê mînak tu ji Amûdê yî meselen niha kahreba we li Amûdê belkî tune ye ji ber wan êrîşan. Cê gazê, cê petrolê, nexweşxane hedef hatin girtin. Yanî helwesta te weke bavê hejar li hemberî van êrîşan çi ye? Helwesta min li hemberî van êrîşa êrîşê me ne dîn û ne îman pê re ye. Yek jê Erdogan e. Rast ke yek jê wek mesela dibêje hevaltiya hevalbendê Erdogan. Îtîbar îtîbar em qewmekî ew qewmekî ew misilmantiyê dimeşînin û dijî dijî qewmiyê qewmîtiyê û dijî van hawa gişîne. Û kareba me wek mesela dibêje wek lêxistina derbê me yê ser Bingeha bingeha me Rojava tişkî bê demîr û bê wijdan bû yan ka tu bi xwe dikî ev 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 kareba ya û ev ava ya û ev petrol û ev gaz û ev mekîneyê me yê qesif kirin û xistin bin şewitandin û çî kirin evana giş ne miletê hizbekê yê ne ne malê hizbekê yê evaya malê miletê evaya. Milet pê jiyan dibe. Awî xeletî ye awî. Awî çavsorî ye. Kes tune wî dijminatî çavsorî kes tune wî vegerîne. Te nas kir? Ev e mesele. Yanî bavê hejar îro ev binesazî hate hedefgirtin. Çi bandor li ser jiyana xelkê kir? Jiyan ne jiyan xelk perîşan bû xelk xelk perîşan bû xelk man şevreşe dê xelk man bê av bê karebe bê bê nan ma her tişt ser karebe û ser ser avê û heya ser avê ma av kê tune be karebe tune be her tiştê tiştê me diçên Dixwaze çi bike bi van karê xwe? Dixwaze milet asteng bike Gi milet çi bike li hemberî van karan? O milet dixwaze milet dijî dijî îdara meclisatî bikeve. Dijî dijî Qesedê bê. Dijî dijî van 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 serkeftiyê me bibe. A wî meqseda wî ev e me meqseda wî çi meqseda meqseda wî tiştek lê fêde nabe û em tişkî nabe cem xwe. Bes xerakirin a wî xerakirinên fî sebîl ke miletê me bibe dijî îdara me. Dijî Ev ev serkeftiyê me ku me ser xistine. Mero çilo karibe bi bersiv jê re van serkeftiya himêz bike, vên rêveberiyê himêz bike. Divê mere bi kul exlaqê xwe here van van çikî wî van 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 hawî ev hawê gişî ki mere jê fêm bikin ku ino wela em em ne em ne dijî em ne dijî îdara xwe ne. Em bi îdara xwe re ne, em bi van kesê xwe re ne, bi miletê xwe re ne, bi Qesedê re ne, bi YPK xwe re ne, bi her tiştê xwe re ne em. Bi asayîşê xwe re ne, ma ku mesela dibêje xortê me ne, zarê me ne. Ya qesif dikin, bînayetê me qesif dikin, bingeha me gişî xera xera kirine, çî kirine yanî ev tiştana gerek tune bin. Baş e. Bavê Hejar ev ne êrîşa ewil e û wê ne a dawî bijî. Ji ber ku te got dewleta Tirk dewleteke dijmin e û di dîrokê de jî tim şerê gelê Kurd dike. Ji bo ku em herdem rastî van qirkirinan û van êrîşan neyên, pêwîstî bi çi heye? Gerek e gelê Kurd, gelê deverê çi bikin? Gelê deverê gerek xwe bikin yek, armanca xwe bikin yek, hedefa xwe bikin yek. Yekitî baş e. Heta ku yekitî tune be wê dijmin wê wê me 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 tune bike. A baş gi mere xwe bike yek û mere bi fikrê xwe, bi ramanê xwe, bi karê xwe gişî me mere bike yek bi dijî vî dijminê xedar bike. Ya na ku mesela dibêje dijmin wê karibe bi me. Heta ku bibe em yek vana em bibin yek dijmin wê li me bine bi nerînekê dijmin bi nerînekê dijmin wê vegere ser me. Ne ku nola bi saroxekê, bi qumbelakê, bi teyarakê. Bi nerîna wê bi ser me veger. Xuda ku binerege in wela milet bûyî yek û ehzabê me bûnî yek û em ê bi ser kevin. Ji xuda bibin yek jî em ê bi ser kevin. Û em ê qedra dijmin jî nas bikin. Ti carî bira nebêjin wela dijmin hevalê me ne. Ew kesên hinek hene hinek hene dibê ev dijmin avaya mesela Tirk e, Erdogan e, ê din e, ê din e, Îranî ne. Heval heval tê bendiyê dikin çikê dikin na ewana bo mesleheyê ti carî Tirk û Îranî nabin heval yê qet'an batin betatan. Baş. Saeta te xweş bavê hejar. Ser çavê min hatin. Gelek spas. Ser çava wela sala spasiya canê we ruhê we û silav silav ji we dikim û keda we re û saeta we xweş. Saet xweş. Merheba ji te re. Ser çavê bi navê min Ednan e xwediyê firnê min. Firne em nan jî miletê caz dikin û didin wan nanê germ dixwin kîsa ji wan re mesela. Saeta te xweş xalê Ednan. Ev çend sal firna te heye? Ev aya teqrîbe ev firne bûye 80 salê wê. 80 sal. Hîna li cê berê yê. Cê berê asasî yê. Baş e. Gelekî kevn e di Amûdê de. E e gelkî gelkî kevn e. Firna hemî kevntir e firne. Baş e. Bi navê çi firnê tê naskirin di Amûdê de ev aya? Ev firna Îtîmad navê wê. Firna Îtîmad. Ya Îtîmad di Amûdê de yê. Win çawa yî? Karê we çawa dimeşe? Kar zayîf e, tune ye, eseme tune ye, alem feqîr in, te dît. Nanê alî, nanê berê ardê adî didan me, qetazên adê ê adî. Kirine ê siyahî, ê siyahî ser elmê buha ye. Belê mesele ev e îcar ser elmê giran e. Baş e. Ednan te dît di fitra dawî de êrîş li ser me çêbûn. Li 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 cê gazê xistin, li cê kahrebê xistin, li cê petrolê xistin. Tu ji bo van êrîşan çi dibêjî? Xwedê Teala wan newefeqîn, mala wan xirab be înşellah. Ma ne teadil vî miletî kirin. Ana gaz ser elmê qut bûye. Wek te got benzîn qut bûye, mazot qut bûye. Yani tabe kekê alimê hatî feqîra. Alim kekê ezyar yani. Ser alimê hemî ezyar. Ne yani millet heme ezyayî vî tiştî. Em millet heme ezyar vî tiştî. Ji ber êrîşan. Ber van êrîşê Tirka bê bava. Yanî ew dixwaze çi bike? Çima va êrîşî miletê me dike? Çima êrîşî? Hecî Hazir hekî bêbav leyê bêbav a yî dixwaze milet xera bike, milet xera bike. Mesela wî ev e. Em milet gerek li hemberî van êrîşan çawa bisekinin? Helwesta me, nerîna me çi be? Feqîra ê heya ji wan tê feqîra teqsîr nakin ewana. Ê ew êrîşê didin vê dike. Feqîra cê xwe din jî ew êrîşê didin. Divê na hûn êla feqîra li mala xwe rûştin li erdê xwe de din hûn li îşê wan dikin hûn. Hücumî wê dikin. Bi qumbela û bi tarûxa û bi teyara û wê elmê dikuşin. Bele sebeb bele sûc bele sebeb. Û ja li hemberî van êrîşan jî tu kes dengê xwe nake Ednan. Ji bo wan dewletê ku dengê xwe nakin tu çi Ev dewletê han gerek ew jî rabin bê xeyoma ev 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 feqîra ev kurmancê rûştên vî beledî de ma ka çi kirin ji we? Ka çi çika wan e? Tada wan negihayî we. Nehatin beledê we, hûn hatin beledê wan. We hücumî wan kiriye, ne van hücumî we kiriye. Yanî dixwazin me qir bikin, dixwazin me tune bikin. Erê me dixwazin beled hemî şev bixin. Mesela ev e. Ma wan Efrînê çawa kirin way. Way ne tê dirûştin. Hê ne wan wilo kir, ma kê wilo kir. Xwe teala mala xerab kir. Saeta te xweş. Te çavê me. Merheba ji te re. Ya hello ser çavê min. Tu çawa ya pê delal? Elhemd ji Xwedê re. Ka em te nas bikin bera temaşevan jî te nas bikin. Ez ji mir dibêjin Reşîdê Fatê ji Amûdê. He? He. Apê Reşîd tu li Amûdê rûdinê û tu li Amûdê mayî. Belê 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 belê. Ev ji ji 48 li Amûdê min. Baş. Wê demê tu li Amûdê zaroktiya xwe lê mayî heta vî temenê han. Hetanî hetanî vê temenê deh sala tê 12 sala tenê çûm Beyrûdê ez vegeriyam. Wê demê gelekî kêfa te ji Amûdê re tê. Belê. Baş. Di fitra dawî de beriya heftiyekê êrîşên dijwar li ser Amûdê, Qamişlo, Efrînê, ser Kurdistana Rojava giştî, xeta sînorî giştî. Yanî we jî didît. Em bêjin hestekî çawa li ba we çêdibû wextê gava ev êrîş li ser saziyên me yan jî li ser bajarê me û malê me pê dihat. Hestekî çawa li ba te çêdibû mamoste? Ma yanî çi destê me derdikeve. Em li pêş çavê xwe dibînin û şerê me dikin û êrîşê me dikin û yanî bingeha me xera dikin. Ne nû me diku bingeha me xera dikin ji bo jiyan din nebe bi derkê re. Bingehê xera dikin êrîşê. Ne ku tealuf tev de, ne ku hûn çima wilo dikin. Derûnik bi alî wan diçû, xistin û teqrîben îtîzara xwe xistin. He got evaya dîfa anin nefs e. Beynema ême dîfa anin nefs tune. Ême di heqê me de yî. Çi bi me bê di heqê me de yî. Lê no em li gor hebûna me û li gor giraniya me wê alem li me binerin. Em çi ne? Em di muadelê tevlî de çi ne? Evê bi gir çawa? Em di muadelê de ne tişteke bi derpê. Em peyê alemê ne. Em peyê alemê ne. Di hemû derê de, di hemû heqba de, di kîjan de darê ji ji wexta sîver de heta niha em peyê alemê ne. Û rojê ji roja Kurd nebûne serbestê û xweserê xwe nebûne. Sedem çi ye? Sedem zanê sedema reîsê ez ê vê ji te re bêjim. Kurd tetewur, tetewura îctîmaî, tetewura saykolojî pêr çênebû. Heta niha nîsê re bi alemê vedigerin eşîrê xwe ez filan eşîrê me û fexra xwe pê digirin. Ez ji filan miletî me, ez ji filan çîkê me. Yanî sedem tev de ev e. Kurd rokê ji roja bi li pêşketinê neneriye, ji ilmiyen di xwe de nefikiriye. Ka çima wê wilo bimîne? Yanî siyasetên li ser dimeşin nehiştin û ku li xwe vegerin Ew yan jî. Siyasetê ew ew aqlê wî aqlê wî aqlê wî mejiyê wî nehişt ku pêş keve û bi pêş neketiye. Ilmî rokê ji roja di xwe de em çi ne û em di vê cîhanê de çi ne em nefikirîne. Ebeden. Em bêjin birêz yanî niha berî hevpeyvînê jî tevî me hinekî nîqaş kir. Yanî li vir Kurda şerê hêzên tondraw kirin, parastina cîhanê gişî kir. Îro ro em bînim êrîş li ser wê tê kirin, li ser sivîla tê kirin, saziyê wê tê kirin. Çima îro ro heqê van Kurdan nadin we, heqê pêkhateyên deverê nadin we? Tu nabê wek xap, meselen xapandinê yan jî berjwendiyên xwe bi me dimeşînî. Berjwendiyê xwe bi me dimeşînin. Yanî ma niha. Tehaluf ne di navbeyna me de bû, ne di cem me de bû. He? Çima qebûl kir? Çima jêr got kuro hema jêr negot bisekin. Jêr negot bisekin ha bisekin tenê istinkar tune bû. Ev beden bi derb kêr û heq tev li ser me yî lê nû em tune ne. Em çawa karibin hebin? Em çawa karibin te got divê giraniyek me hebe? Bê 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 pêşketinê bi pêşketinê û bi ilim. Ji xeynî vê tune. Divê em mejiyê xwe vala bikin ji pêşketinê re. Divê em bi ilim bifikirin. Yani heta niha em bi dîn difikirin. Em bi dîn û eşairtiyê difikirin. Heta niha. Û ev xilta me nî wehîd ev e. Yani em negihane asta bircuwaziyê. Heta nî me ji meşaetiyê em derneketine bi derkê re. Ji meşaiyê em derneketine. Baş e. Di nav mileta de miletê talî di alemê de em in. Apê Reşîd, niha em aliyekî din jî bigirin dest. Yanî ev êrîşana îro ro li ser milet pêk hat. Milet meselen wê dema pêş de rastî gelek zehmetî û astengiyan bên. Îro ro hûn rastî wan astengî û zehmetiyan tên? Çi zehmetî ji ber van êrîşan tê pêş? Her tişt bi serê me hat li navê êşê. Berî tevdî bingeha jiyanê yanî nema bi derbkê re hat xwarê yek bi yek. Ê katê ji nivdî çi bike? Kahreba tune, av tune, gaz tune, mazot tune, her tişt tune. Ev ne sûcê şer in di zagonên navnetewî de ev ne sûcê şer in. Sûca reîsî ya reîsî reqem yek şer bû. Ev şerê ku li ser me çêbû. Kahreba, kanî wan lê xist, li bingehê xist, li bingeha jiyanê xist. Yanî tişt bi destê me nema. Baş e. Ger tu dişopînî bûyerê ku dema dawî de çêbûn, te dî bi êrîşên li ser me re bûyerên Îsraîl û Felestîn jî çûbûn. Rayedarên Tirkî derketin yê ku bingeha me hildiwişîne, me bê av û karebe dihêle, dibêje tiştê li wir çêdibe xwe xemgîn dikin, karekî neinsanî ye, sûcên şer e ji dewletê xerbê re dibêje. Lê tiştê ku li vir dibe ma ne sûcê şer e, ma ne ne guneh e. Gotinkê bêjin belkî ev gotin ne xweş be, bi gelka ne xweş be. Ew misilman in em ne misilman in. Ev tev di misilmantiyê wilo li me kiriye. Ew misilman in li ser wan xeyidîn êm em ne misilman in. Êm em gawir in. A mesele tev di vê de de ye. Di dawiyê te ji bo pêkhateyên deverê ge em bi axa xwe bi girêdayî ne, em li ser mal û axê xwe ne, em li ser axa xwe bimînin, pêwîstî bi çi heye? Em çi bikin di vê merheleya heyî de? Di vê merheleyê divê em yek bin û yekîtî jî gelkî dûrî me ye. Divê em yek bin û kar jêr bikin. Ne hema wilo em kar jêr bikin. Em yek bin. Û yekîtiyê avaya gelkî dûrî me ye. Saeta te xweş. Gelek spas. Ya helew gelkî bixêr. Merheba ji te re. Çavê me li ser e. Tu çawa yî apo? Wey canê we sax be. Em ê karibin te nas bikin. Ez ji malbat şehîda min bavê Şehîd Selah im. Ser çava. Sax be. Em dixwazin nerîna we yan jî helwesta we yan jî ermancên ku ku binesaziya me yî deverê tê hedefgirtin birêz yanî dema dawiyê de gelkî êrîş li ser me çêbûn. Ji bo wê yekê tu çi dibêjî? Ji bo wan êrîşa ez dibêjim ji dewleta Tirkî re û got çiqasî hûn bi ser me dibên û hejmara teyarê we bibin bi qendir hejmara sêrkê ezmana jî em ji we natirsin û em ji cihê xwe naliqin, em ji bajarê xwe nameşin, ji gundê xwe narevin ji ber ku em xwedî behwerî û şehîdê me hene û rêberê me heye û em li ser vê riyê ne û em ji dijmin natirsin ji ber ku em giyan wextekî pir xweş em azad bûne me kêf kiriye huriyeta me heye silha me heye mehkemeyê me hene saziyê me hene televîzyonê me hene elamê me hene em gelek bi vî wextê xwe xweş in û em ji dijmin natirsin û em ti hesaba jê nakin. Yanî tu dibêjî îro ro me gelek destkeftî bi dest xistine. Dewleta Tirk jî dixwaze van destkeftiyan hilwişîne. Bi taybet binesaziya herêmê hedef digire, dixwaze milet asteng bike, birçî bike, bê kahrebe bihêle, bê elektrîk bihêle, bê agir bihêle. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Ji bo vê yekê jî îdarak me çêbûye, dixwazin vê îdara me jî têd bibin. Bes ew bi xwe nikarin vê îdareyê dikin. Ber ku em milet tenişta îdara xwe sekinîne û hicûmî binya me yî tehdî kirin rastê ava me, kareba me, sewameyê me, heya bi misteşfa jî te nas kir derb lê xistin. Em milet em tenişta îdara xwe sekinîne û em ti hesaba ji wan re nakin ji ber ku em giyan xweşîk pir xweş yanî em di xweşiyê de ne. Em azad in. Ma çel salî em di bin hukmê nîzamê de bûn, em di bin em nikarin bi zimanê xwe biştexiliyane. Îro ro em em Kurd in, medreseyê me hene, derê me hene, em em ser axa xwe ne, em bi welatê xwe girêdayî ne. Heta nuqta xwîna dawî di me de hebe jî em bi welatê xwe girêdayî ne. Baş e. Yanî bêtir ji milet çi tê xwestin apê delal di vê merheleya heyî de? Yanî meselen îhtîmal e em bê av bimînin, em bê gaz bimînin, em bê kehrebe bimînin bi carekê re. Gereke milet berxwedaniyeke çawa raber bike? Milet, berxwedaniya milet ma wextê ana tiştek ji azadiyê şêrîntir tune. Em ê birçî jî bibin, em ê tî jî bibin, em ê bê karebe jî bimînin. Bes em ê li kal a herî bilind in. A herî bilind wextê em azad in ew kişî xweştir e. Û wek tavike ji wê derbas bi ser me de wê ev tişt mijê de hemû vegerin, ava me jî û kareba me jî û her tişt wê vegere. Lê li hemberî ev qa êrîşan jî em dibînin raya giştî jî bêdeng bû apê Delal. Te got ez bavê şehîdekî min yanî ew şehîdê te helbet wê di şerê li dijî DAIŞ'ê de bavê du şehîda ye. Îro ro DAIŞ xeteriyek li ser cîhanê bû pêkhateyê me yî vê de bi kurdê xwe bi erebê xwe em bêjin me parastina cîhanê gişî kir. Îro ro ev gelaya rastî êrîşan tê, rastî qirkirinekê tê, çima bêdeng in? Bi çi rengî dikarin dikarin deynê xwe biwefînin bi xelkê deverê re? Îro ro tehalifek çêbûye û em jî di nav vê tehalifê de ne li hemberî DAIŞ û tiştê ser xwe me kir. Me deh 12 hezar şehîd danî, 20 hezar birîndarê me hene. Ê wext çima hemû qab wir saxlem in, çima hûn ne mer saxlem in? Wextê hûn êrêşa dibînin gerek hûn li hemberî van êrişa bisekinin. Çima hûn wilo bê wijdan in? Wijdanê xwe bi hesab bi xwe re bibînin û tev bigerin û van êrişa qebûl nekin. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas bo te. Çavê min, ser çavê min. Saeta we jî xweş û ez spasiya we dikim. Malî ava. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn nava bernameyê xwe de temaşevanê me me dixwest em rewşenbîran jî bibînin. Helwestên wan, nerînên wan di derbarî vên êrîşên dawiyê de yên li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çi ye? Di vê dema heyî de gereke rewşenbîr bi roleke çawa bilîzin? Li vir jî rewşenbîr Aşek Baravî bi me re amade ye, em ê pirsê xwe derbarî vê yekê de jêr bikin. Birêz Aşek em spasiya te dikin ku te dema xwe ji bo me veqetand. Spasdar im, bi xêr hatin. Gelek spas. Birêz hûn jî li deverê ne û hûn dişopînin êrîşên li ser deverê. Dema dawiyê de êrîşên hovane li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li ser xeta sînor ji Şehba bigire heta Dêrikê êrîş pêk hatin. Bi taybet van êrîşan de sivîl, navendên xizmetê mîna nexweşxane, cihên karebe, betrol, gaz her wekî din. Yanî em helwesta we li hemberî van êrîşan nas bikin. Bêguman ev êrîşên ku pê re dibin dijminên gelê Kurd yanî û dijminên kevnar in yanî ê Mezopotamyayê kevnar in, dîrokên wan î kevnar hene ku Nexwestine gelê Mezopotamya bi ser kevin yanî pîlangeriyên wan hene. Bêguman ev tiştê ku rejîma Tirkiyê dike weke Erdogan wan mawa Erdogan ne li vir bû Heqan Fîdan jî yanî gefên xwe pêk anîn. Yanî evana pîlangeriyên kevnar in neyarên Kurdan li her çar perçan bi hevdû re têkildar û hevpeyman in di vî warî de yanî ji Em dikarin bibêjin ji şoreşa Şêx Seîd 1925 de gava ku dema şoreşê berî kirin ku şoreş beravêtî bibe ji bo berî demayê bi mehekê gava ku dewriya xwe şandin pêşiya wan eskerê Tirka yanî. Yanî ev pîlangeriyana Kurda bi xwe bi xwe ji hevdu dibirin û ji xwe re dikin bihane yanî amûrek adatek di dest xwe de pê dixwazin armancên xwe pêk bînin, armancên wan ê dagirkirinê ne, ê desthilatdariyê ne, çewisandina gelan in, xwarina mafê gelan in, tunekirina gelan in. Ew xwe raserên cîhanî dibînin û bi wan re têkildar in jî. Ma Tirkî ne di NATO de ye yanî. Bi wan re têkildar in. Bêguman ev pîlanên ku dikin ne li ser çarenûsê wek ku dibêjin. YPG û YPJ û PYD û nizam çi ye. Gava ku êrîşî ciyên wek dibêje zemîna bingehîn dikin yanî yanî wek dibê el binye tehtiye dikin ew PKK di wir de tune ne gerîla û YPG û YPJ yanî evana û di wir re hem jî ne girêdayî siyasetekê ne ev ciyên Civaka sivîlî gotêne kuştin yanî û berjewan yanî xizmetkariyên wan wêran dikin, diherifînin. Bêguman evana armancên wan î kwîr in û ev in siyasetên wilo dagêrker armancê xwe ji dehên salan de planên xwe danîne ku bê çawa bikin. Yanî erê em rojane dibînin em dibêjin ava êrîşek Li alî Dêrikê çêkirin, êrîşek li Kobanê kirin, êrîşek li Şehbayê kirin. Evaya got Şehba, eger Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî ne dagirkirî ba jî timî ez vê dibêjim, ez ê vê najî bêjim. Ewan Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn û Kwîdê jî dagir bikin. Karin dagir bikin, artêşa xwe têxênê ta demekê, lê nikarin van bajaran rahêlnê bibin Stenbolê, Washington ya Mosko deynin. Baş e. Birêz Aşek yanî min ji te fêm kir ew cihê ku tu dibêjin xizmeta saziyên ku xizmetê digirin hedef digirin wê demê milet hedef digirin ne partiyeke yan jî hêzeke leşkerî ye. Yanî milet çawa dikaribe ew jî dixwazin helbet milet koçber bikin, birçî bikin, tarûbarî hev bikin. Mirov çawa dikare li hemberî van êrîşan yek dest be, li hemberî wan xwe bêtir bi axa xwe ve girêde birêz? Bi rastî weke rewşenbîr yanî dibêjin tedî navek li me yê Xwedê giravî em neynika civakê ne, em dilê civakê ne, em çavê civakê ne. Rast e lê di demên şer de rola rewşenbîrên rast çi ye? Serkêşiya civakê û jê re danaskirina armancên wê û tedbîrên wê û berjewendiyên wê û xizmetkariyên wê nî wê demê yî yanî. Yanî em rewşenbîr bi rastî sînor û dîwar li pêşiya me pir in yanî. Sînor û dîwarên heta ê civakî hene yanî. Çawa tu xwe berdidî nav civakê, civaka me bi taybet a Kurd hatiye cewciqandin di nav bîr û ramanên partîtî kevnar de, bîr û ramanên çewt û ne rast jî di nav de hene. Heger hin rêjeyek nisbak nas rast di nav de heyî baş, lê bi piranî jî wilo ketî berjewendiyê partîtî de yanî. Civaka me ez timî ban dikim weke hêzên civaka sivîl û weke tevdemê bi giştî jî yanî ez dibêjim gava warê perwerdê civak ne perwerde kiriye. Yanî em dibêjin em ê civakeke nuh, mirovê nuh, mejiyê nuh ava bikin ku em karibin jiyana xwe berdewam bikin li hemberî pîlangêriyan jî li hemberî êrîşên wek ê rejîma Tirkiyeyê li hemberî van rewşên asteng. Lê Amadekirin jêr tune yê ji bo wilo rewşenbîr gava ku çiqas gavê xwe dibêjî gelekî zehmetiya dibînî gava ku gava davêje yanî nere di saziyên me de di saziyên me yî sivîl de ew kesên tê de karmend in kar dikin hîn dirin perwerda jî nive dibînin heta ku zanibin bê erkê wan çi ye. Demek civaka me hîn perwerdekirin jêr divê û gavên lezgîn di perwerdekirinê ji komîngeha dest pê dibin. Yanî komîngeha civîna çêkin û civakên xwe perwerde bikin. Ji bo bibin alîkar. Ji ber ev rewşenbîr jî kesayeteke civakî ne. Her yek ji komînekê ne, ji civakekê ne, ji van beşê civaka xwe yê gelê Kurd in yanî. Gava ku ew rewşenbîr tenê dimîne, xwe tazî dibîne yanî zêban civakeke hîn hişmendiya civakê em dibên Erdogan êrîş dike ka em ê çilo xwe biparêzin dibêt heqê me de yî ma çi nan tune yê. Çi mazot buha kirine, çi nizam çi çilo kirine. Yanî hîn hişmendiya rewşenbîr di di çarçoveyê wilo di bazineyên teng de yê yanî. Yanî a civakê dibe astengî eva ya. Ev li pêşiya rewşenbîr dibe astengî gava ku tiştnî berfirehtir girêdayî çarenûsê wî pê ve yanî ji civakê re bide xuyanê kirin yanî. Baş. Birêz em hinkî behsa siyaseta ji derve jî bikin. Yanî mînak te behs kir te got dewleta Tirk endamê NATO'yê û nizanim çi. Lê em dibînim bi êrîşên li ser deverê bûyerên Îsraîlê û Xezayê jî dest pê kir. Li wir rayendarên Tirkiyeyê him jî serokê Tirkiyeyê derket ser ragihandinê got tiştê ku li Xeza dibe sûcê şer e. Bê av û bê kahrebe û dibînim li aliyekî din vir me bê av dihêle, bê kahrebe dihêle, gelê me dikuje, nexweşxaneyê me ji xizmetê derdixe. Yanî ew dixwaze di van daxuyaniyê xwe çi bike? Ev evana ê wek ev rejîmên wilo dagirker û desthilatdar û neytên wan î tunekirina gelan û civakan çi ne derziya çavê xwe nabînin şûjina çavê xelkê dibînin yanî. Yanî çawa bi dê pîvana dipîvin yanî. Pîvana a wan. Yanî gelê xwe tune dikin û cînosayd dikin û dikujin û bombebaran û talankirin û dagirkirina herêmên wan û tîkirin û birçîkirin û yanî miletê Hesekê ev çend sal e bê av hiştine e yan di hundirê Tirkiyeyê de çi qas e 32 milyon Kurd hene û bêtir jî yanî çareserî ji wan re nedîtiye lê a Xezê a Xezê wê helwestekî cîhanî bidin ji bo pê gavên xwe eva ya kirîn û firotin e. Kirîn û firotina helwestan, helwestên siyasetmedarên rejîman yanî di nav hevdû de berjewendiyên wan î bi hevdû girêdayî kirîn û firotin e. Bi vê daxuyaniya Erdoganî bi dirûtî, bi dirûtî yanî du riwa de axive. Ji civaka xwe tişkî nake û li wê dekê berevaniya wê dike. Ne wilo yê li Xezzê. Ev ya dirûtî ye. Pê doza kirîn û firotina berjewendîna li Lîbya ya li Yemenê ya li vê de li di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de û deverên di de dike yanî. Ma Nagornê Qerebax û Ermînya çi îşê Erdogan lê heye? Yanî gava me re bêjî dema ku yanî bi kurtayî zêvîna bêjim dema ku şoreşa komûnîst bi ser ket Stalîn hat 135 hezar Kurd di vê Nagornê Qerebax de bûn û dor 80 milyon jî 80 hezar jî Ermenî Lan dor 20 hezar Ermenî hiştin dor 35 hezar Kurd hiştin ê gişê surgun kirin ê kuştin. Wê çaxê ewî Azerî evê ku bi Tirkî diştexilin kirin ê xwe û heyana piştgiriya wan dike dixwaze ew piçkê gimayî jî bistînin yanî. Ev berjewendiyên bi sedê sala jê re pîlan danîne û ji xwe kirine armanc û jê re kar dikin. Hîn Erdogan Erdogan cil û bergê Sultanê Osmanî ê Sultan Selîm û Sultan Nizamî Ebdulhemîd li xwe dike dibe dibêje ez stayîş yanî mecdê Dewleta Osmanî berê vegerîn. Te got ev êrişên hanê gotin ser me kirin te behsa dîroka kevn kir lê ji bo ku îro roj em xwe ji van êrişan biparêzin û em her tim bes careke din rastî qirkirinê bên û em ser axa xwe karibin bi rehetî jiyan bikin di vê merheleya heyî de mirov çawa dikare bike yan jî pêwîst e di vê merheleyê de em çi bikin birêz bi kurtahî. Berî giştikî îrada milet, xurtkirina îrada civakê yî milet e. Civaka ku îradayê xurt be tu hêz pê nikare. Xurtkirina îrada civakê jî çi ye? Di hişmendiyê de ye. Di perwerdekirina û pêşxistina hişmendiya wê civakê de ye. Avakirina wê civakê li ser sîstemên zanînê, ne nezanînê û hovitiyê bên avakirin. Ev wê wê çaxê mafê xwe nas bike û mafê neyara ji hevdû nas bikin. Yanî êrîşên neyara ji hevdû derxînin. Gava ji hevdû derxe wê karibe berevaniyê jî bike û li wir welatparêzî ava dibe. Gava ku hişmendî ne pêşketî be welatperweriyê ne welatparêzî ye. Welatheziyê ne welatberevaniya welatiyan e. Ha ev gava ku tu dixwazî divê di astengiyan de civak gava ku karibe welatparêz be, welatê xwe biparêze, ewaya hişmendiya wê divê li pêş be. Asta hişmendiyê divê li pêş be û ewaya ji bo îrade pêr xurt bibe. Ew jî çi dibe ez gazinê dikim vêna yanî siyasetmedarê me Pileya yekemîn dereca ewil û hem jî kesên berpirsyar di van waran de ku hinekî karibin xwe bigihînin mejiyê civakê di riya pêkanîna xizmetkariyên wê re jî. Yanî gava ku di civakê xizmetkariya jê bike yanî gelek tişt hene ana di civaka Amûdê de gelek tişt hene welgî dibê hedir dirin. Fiama dirin, ewana ku bigihên wê civakê, ew perê ku fiama dirin ku bigihên wê civakê wê, wê ji ber xwe ve bibin pişta wê. Ev tenê ne bes e, pê re jî avakirina hişmendiyê lazim e yani. Baş. Mala te ava. Gelek spas ji bo nerîn û helwestê te. Spasdar im ji bo Rojava û ekîba wê giştikî yani. Spas. Merhaba ji te re. Ser çavê min. Tu çawa yî apê delal? Sax bi Xwedê ji te razî be. Em ê karibin te nas bikin. Ez Merwanê Heyçolî me. Ser Apê Merwan tu ji gunda yî yan jî tu ji bajarê Amûdê yî? Ez ji gunda me. Kîjan gund? Çolbistanê jor. Baş e. Apê Merwan Te jî dît nû êrîş li ser mentîqa me pêk hat. Tu jî şahidê wan bûyera bû yan na? Ev êrîşê Tirka li ser me ji ber dewletê netewî çavê xwe ji ber wan girtine, ji ber wilo ev Tirkê dagirker gehero hicûmî Rojava dike. Ji ber miletê Kurd gi yekbûna miletê Kurd hebaya û em giş bi yek banaya wê xwedî li me derketanaya. Bes em Me'el-esef yanî gelek ji miletê Kurd hinek hene yanî destê dijmin di nav wan de heye, her yek xwe bi wan digire. Yanî her yek ji alîkê di xwe bi hinka digire ji ber wilo em nabin yek. Ge em bivana yek. Dewleta Tirka tu carî nikarîbû ji ber ku em ana 50 milyon in. Yanî ana ana Tirk û ê me Îranê û ê Sûrî giş bi yek bin kes nikare bi me. Wê hiqûqê me wê bê. Bes em ê yanî giş ne yek in ji ber wilo em hew Rojava tenê ê Rojava tenê. Ji bo ku mirov li hember van êrîşa bisekine gerek e miletê Kurd yek dest be. Divê miletê Kurd giş ne bi yek mistehîl gem ser kevin. Yanî apê Merwan min gelek muqabele bi xelkê kirin ez wa dibînim dibê xelasa me di yekbûnê de ye. Ê ew yekbûnaya wextê gava ge em zanibin riya xelasiyê tê de ye. Çima em vê yekîtiyê ava nakin yanî çi sebeb hene ku li pêşiya vê yekê disekinin? Ê ji ber ge ana kesek gelek ji fikrat serokatiyê di serê xwe de qebûl nakin. Yanî ana ge giş fikra serokatiyê rabin wê giş bibin yek. Ê bes her yek û serîkî dikişîne. Hinek hene malbatî ne. Hinek hene malbatî ne. Ge yekbûna kurda hebe wellahî me bi ser kevin. Ma vay gelek dewletê ereba hene tu dibîne milyonek tune ne xwedî dewlet in, xwedî maf in, xwedî bes em nebûn yek. Kengî em bibin yek em ê bi ser kevin. Yanî heya ana em. Apê Merwan wextê ev êrîş çêbûn tu li mentiqê bû. Êrîşî ku kirin bi taybet? Êrîşî her derê kirin. Êrîşî Dêrikê kirin, êrîşî Qamişlê kirin. Lay apê me berî 20 roja şehîd xistin. Yani ew êrîşana êrîşî kijan nuqteyan dikirin, êrîşî kijan saziyan dikirin? Miletê sivîl gelek jê ana nuqte ji deha ne yek e. Giş miletê sivîl yanî kesekî ana ew dibê PKK cem weyî PKK li cem me tune yê. Giş miletê vir in. Yanî giş ê vir asayîş in û giş sivîl in. Ana çi wextek teyareyê qesf kiriye miletê sivîl şehîd ketiye. Li petrolê xistine, li gazê xistine, li kehreba xistine, li medresa xistine, yanî nexweşxane xistine. Yanî ew bi xwe dixwaze binya tehtî xera bike. A wî bi xwe tunebûna Kurda yî. Ne ki wela tiştekî ew tunebûna Kurda dixwaze, ew tişkî di naxwaze. Ji ber van êrîşan astengî ketî heyata we di jiyana we ya rojane de? Gelkî ana em astengê di cem e. Nema yanî mehroqatê me tune, gaz tune, kehrebe tune, av tune, nan tune. Binya tehtî xera kir. A wî bi xwe ki miletê Kurd qedayê li ser bikin nîhaîyen yanî ne ki tu bêjî wela bes ji bo hatî pkk, pkk cem e tune hatî miletê Kurd bi xwe dixe li sivîla dixe. Dixwaze me birçî bike, me tune bike, me koçber bike. Me birçî, eşter bin, me koç, eşter bin tunebûna me dixwaze. Baş e. Yanî em jî divê di vê merhela han de merheleyek hesas derbas dibin. Yanî gerek e kêm derfetbûn me roj xwe neke gazin apê Merwan. Yanî em bê kahrebe bimînin yan jî bê mazot bimînin. Ev bibe sedem ku mirov koçber bibe yan jî mirov ser axa xwe here. Ji bo wê jî ji bo milet gi rastî astengiya jî bê gerek e miletekî çawa bi gotina te ji bo milet çi ye? Gotina min ji bo milet, milet divê bi axa xwe girêdayî be. Miletekî bi axa xwe nev girêdayî be şixulî gelkî yanî zehmet e. Ji ber ku em em ê zehmetiyê bibînin, em ê birçîbûnê bibînin, em ê tîbûnê bibînin, em ê bêkerebûnê bibînin. Divê em bi axa xwe girêdayî bin û em yek bin û em destek bin û em ê ji vê astengê derbas bin yanî. Ana me dekin me derba înşeallah me bigihên heqê xwe û me bi ser kevin. Mezal yanî ge em ge em em giş yek bin em ê bi ser kevin. Ana ev miletê wilo ge koçber dibe û tirsê û veya divê însan koçber nebe, divê bi axa xwe girêdayî be, mala xwe girêdayî be. Tu bikin neke wê astengî çêbibe bes em ê yanî çi bikin divê ge em bi ser kevin. Gelek spas ji bo te, saeta te xweş. Ser çavê min sax bin, ahla û sehla. Spas ji bo we jî. Belê temaşevanên me ev bû Gera me de di nava bajarê Amûdê de me hemwelatiyên bajarê Amûdê, welatparêzên Amûdê dîtin, me rewşenbîrên bajarê Amûdê dîtin, wan jî nerînên xwe, helwesta xwe di derbarî êrişên domdar yên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê anîne ziman. Yan jî wan jî got bi taybet dixwazin xelkê birçî bikin, xelkê bê saziyên xizmetê bikin lê Helwesta xelkê ew bû ku birçî bibin, tî bibin, bê kahrebe bibin, tariyê tê de bin, wê li ser axa xwe bin, wê koçber nebin. Ew jî ji ber ku te'ma azadiyê kirine êdî tiştek nima kare wan ji vê azadiyê veqetîne. Bangên wan, helwestên wan ji bo dewletên ku li ser vê de dimînin an jî dewletên ku tehalifa ku me re kirine ku ew jî xelkê deverê gotin me ji bo wan şerê DAIŞ'ê kir, me tevahî dinya parast, îro roj gerek e ew jî wefedar bin bi me re li ser me qebûl nekin, helwestên xwe bînin ziman temaşevanên me. Merheleyeke hesas em tê re derbas dibin, her kesî banga piştgiriya rêveberiya xweser kir, piştgiriya hêzên eskerî kir, bi taybet banga avakirina yekîtiyê kirin ji ber ku dibînin xelasbûna xelkên deverê û miletê Kurd di yekîtiyê de ye. Temaşevanê me li vir jî em digihin dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.